büyüse Kur'an ayıcı dahi na ekhenna ben ye çikesi. Hezarı kucuana. Hatta mekalu piro. Em ba avaya ki çi din ezi ki ve mesele beven. Xwedî li xwe civaka xwe pêşe roja xwe derkevin. Roj roja piştevanî û xwedê derketinê ye. Em ji bo tendurustiya xwe bi zarok û ciwana û bi mekal û pîra em di malda bimînin û em ji malê dernekevin.